Rêzdarên ezîz heke hûn gotinê pêşiya bixwazin. Abdurrahman Aydoğdu niha li me guhdar dike. Ev pirtûk gotinê pêşiya kom kirina û çap kiriya. Navê navê pirtûka wî gotinên pêşiyan û navê jî Abdurrahman Aydoğdu. Abdurrahman Aydoğdu di sala 1992 de li Pirsûsa Rihayê ji dayik bûye. Ev pirtûka wî ya destê bide gelek cara min ji vê pirtûkê gotinê pêşiya ji wer xwendin. Ev ya. Abdurrahman Aydoğdu perê reklamê pişta dixwazim. Heneka dikim. Selam ji Bakur.